Zîrekî û danayî tovê zeman. Kes ne li Kurdên me ye, kes ne li Kurdên me ye, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortên rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwîna diyan me darijan. Sêr dikin xwîna diyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortên Medya û Key Misrevîn, Dînîman û Badîman her niştiman. Dînîman û Badîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Va bi xwîn neqşî dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neqşî dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em ê îro bi we re bin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojevavanên Kurd digel xelekeke taybet li ser jiyana hunermend Yûsifê Çelebî. Belê Yûsifê Çelebî ji zayîna sala 1927 li gundê Cebilgirawî li Mêrdînê ku hatiye dinyayê di sala 1962 wan de bar kiriye ji jiyana xwe. Belê ew hunermendekî bi nav û deng bû di dema xwe de û gelek stranê wî got ta roja îro li ser zimana tên gotin ew stranên wî nî filklorî. Lê gelek ji nifşê nû wî nas nakin. Em dixwazin li ser jiyana wî taybet em bisekinin digel dost û heval îro gimêvanê me bin mamoste Şefîq hunermendê Kurd û dengbêj Şefîq Bavê Re'ed lêkolînerê lêkolîner û dîroknas Faris Esman, nivîskar mamoste Brehîm Yûsif û hunermend Îmad Kakilo ew jî wê ana tevlî me bibe dûre. Belê hûn tev bi xêr hatin. Spas serçava. Gelekî bi xêr. Xwezî mêvanê me mamoste Şefîq ew jî siretê xwe veke. Belê mamoste Faris tu bi xêr hatî. Em kêfxweş in ku îro tu mêvanê me yî û îro em ê hinekî bi te vê hevpeyvînê bikin. Gom hinekî li ser jiyana vî hunermendê hêja em bisekinin û hinekî em li ser zimanê we zanyariya bigirin. Belê mamoste Faris em dî wek em dizanin ku tu nivîskarê û tu guhdana te bêhtir li ser dîrokê jî heye. Te pirtûkek te taybet heye li ser jiyana Yusufê Çelebî. Em karibin hinekî demekî kurt em ê li ser bisekinin. Bi rastî dixwazin demeke dirêj lê wek mêvanê me got hene. Pirsa me yî pêşî gelo ew çi bû ew hewldana ku hişt ser jiyana vî hunermendî binivîsîne. Dikarî kî ji me re biaxive? Spas. Serkeftin ji we û ji karê we re. Silav û rêz ji karmendê radya we re û ji mêvanê hêja re, ji bavê Re'd re, ji mamoste Îmad re, ji mamostê hêja û hevalê delal Brehîm Yûsif re. Serkeftinê ji we dixwazim. Bi rastî yanî wek te anî ziman û ji vê Çelebî ne tenê hunermendek bû, stûnê stûna hunera kurdî a nûjen, a semayî, a govendî, a reqsî ew stûnê wê nayê. Û ji vê Çelebî navbera helbesta klasîk û def û zirne de û di navbera tembûrê de yanî ew navbera giring ku wîna karîbû bi hiştyarî ku wê qonaxê derbas ke. Çima Usivê Çelebî? Bi rastî Usivê Çelebî wek min got stûna strana kurdî ye. Stûna ew peyvê nazik û zelal ê ku xistin strana kurdî de. Stûna ew stûna ew strana ku xelkê gişa karîbû ji ber bikira. Mixabin yanî piştî çûna Usivê Çelebî, Usivê Çelebî wek te anî ziman sala 1962 heftê meha pênca de koça dawî kir. Bes di wê demê de yanî em zanibin miletê me di qonaxek gelkî hestiyar derbas dibû, wê çaxê stranê kurdî qedexe bûn, wê çaxê ev teknîk û alavê teknolojiya wir qasî tune bûn. Ji ber wilo jî hêdî hêdî xelkê navê Usivê Çelebî tev got di herêmê de baş dihat gotin lê xelkê û bi taybetî hunermenda navê wî na piştguh dikirin. Ji ber wilo jî bi rastî yanî ez jî 20 sala ez û kurê wî na Çelebî min Faris nedît, Faris çûbû ser dilovaniya xwe. Min Çelebî baş nas dikir, ez û wî na mamoste li dibistankê bû. Bi rastî kêfa min gelkî jê dihat. Mixabin yanî wê çaxê Çelebî jî xwe ne newêrîbû, ne ew ne malbata wî xwe bidin ser me yanî ew zanyariyê pir li ser wî nabidin û ez mam yek ji wa kesên min de min xwest ez Usvê Çelebî bi xelkê me bide naskirin. Ev pirtûka hinê hat bi zimanê erebî mamostê hêja Dilawerê Zengî wergerandiye kurdî. Mixabin heya niha ka me nikarîbû çap bikira bes em bi hêvîn em karibin di demek nêzîk de çap bikin. Ji ber wilo jî min xwest el û Usivê Çelebî ez wîna bînim ser ziman, ez wîna bidim naskirin bi xwendevanê kurd re û bi ê erebî re û ez ji hunermendê me dibêjim di vê sedsaliya 21ê de ku îro piraniyê stranê govenda ê Usivê Çelebî ne lê xwedî derkevin hûn hûn navê wîna bêjin ne kêmanî ji we re serbilendayîkî ji we re mezinayîkî ji we re ez bi hêvî min hûn lê xwedî derkevin yek ji wana jî niha ka bavê Re'ed bi me re yê mamoste Îmadê Kakilo jî me re yê temenkî dirêj wa her roj dixwazim ez bi hêvî me wexta ku hûn carkê derkevin ser ekranê hûn bêjin wexta hûn derkevin. Belê belê keda wî winda neyê windakirin û em xwedî dîrok in û dîroka me zengîn e bi hunermenda bi nivîskara Got keda wî jî neyê windakirin û em bînin ser ziman û em bidin xuyanî ji nifşê nû re. Bi rastî gelek îro stranê wî dibêjin lê navê wî ne diyar e. Ji ber wilo em dixwazin ku em li ser bisekinin û em bînin xuyanî û em mafê vî kesê ku gi di dema ku her tişt qedexe bû ku karîbû bistira û karîbû xwe bi cî kiribaya. Belê bavê manî xuya yê mamoste Faris telefon jê re çû ji ber wilo belê dikaribe dîsa ti danûstandê pêr bike. Em spasiya bavê manî dikin ku ew tim ser kontrolê ye û tim xwedî kede bi me re lê em em gelekî spasiya wî nadikin lê ne ser ekranê ye. Belê heta ku bavê mamoste Faris amade bibe em herin cem hunermendê xwe yê hêja mamoste Şefîq. Belê tu bi xêr hatî mamoste Şefîq. Xwedê ji te razî bi Xwedê xêrê bo di. Belê em kêfxweş in ku îro tu bi me re yî bi rastî cê kêfxweşiyê yî hunermendekî wek te xwedî ked û xwedî stranên wî ku di warê folklor de jî heye. Belê mamoste Şefîqê dikarî hinekî ji me li ser jiyana Yusufê Çelebî biaxive. Serçavên ya ehlen û sehlen. Gelekî bi xêr. Me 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 gelekî gelekî ev dibi xalê bavê min dibi xalê bavê min. Belê. Ez gelekî jiyana wî ştexilî me û mamosta Faris got ne ti te min got ez deyndarê wî me hatin cem min min got deyndarê wî me heya sax bim min got ne ti tenê deyndarê wî em tev deyndarê wî ne. Ez gelekî ji vê ştexaliyayê îna ser bilind bûm ez îndîfa bêtir min çêbû. Ez ji çûkaniya xwe de ji heşt saliya xwe de me ev zilamaya xist dilê xwe de xalê bavê min e. Belê. Ji malbata we ye. Bavê min got va li hazê dawetê lê dixi, tivingê li vê dawetê teqin, tî zemana nateqin, hegî pir in. Ev evê got xweş dike xalê min Siboyî. Bavê min raşt tivinga xwe eba xwe li xwe kir, min jî hêdî hêdî da dû emirê min heft heşt sal bûm, biçûk bûm. Û em çûn ser bêndera jêr pênc fîşek berdan û rehmetiyê xalê min dawet sekinand û hat pêşiyê û ev dû maçî kirin got ev jî ê te yî? Bavê min got erê. Ser min da qûla ez maçî kirim got heş tembûrê dikim got gelkî destê xwe li pişta min xist got tê bi tembûrvan bi wî çaxî weko şehdak da min. Belê belê. Pir kêfxweş bûm. Ez bi rê dimeşiyam ez bi rê dimeşiyam gelek hat got kurov çi çi nivina te yê min got wallah ji bo ez bielmim dîrokê xalê xwe. Dîrokê xalê min xelk tê nafikirin çi tehm tê heye. Ew def û zirna xurt û ew def û zirna ku ku erd dihejand wek ku xelk li ser dîrokê xalê min û ser gotinika ku bi dû gotinê di tê wilo bi tehm e. Ev gotin xelas bû a ku bi dû di tê hîn jê bi tehmtir e. Ev ev riya esasî yê û çi hunermendê heyî jî ana carna jê ez birakê xwe yî ê Cemo belkî hîn hazir nebûbe Îmadê Kakilo Ez ê bêjim ez bêjim tê xelîfê xalê min. Ew dêna wela vura piştî te. Ev piştî te belkî ez bê ez. Wellahî heya te bi tiştê te kiriyê zehmet ku kes kar bi bike. Yani min xalê min qusûrê efû bik. Xalê min wek pelekî ku eşk bibe û ji dayê bê xwarê. We ser rûneniştim. Ez ser rûneniştim bi insanî meşhûr û şehîr û û dilêşê miletê xwe min xalê xwe vegerand ser xortaniya wî. Gelek pirsyar gelek pirsyar ji min bûn bê bi çi sûretî xalê te ji dinyayê bar kir? Çima kes pê naştexile? Çima kes qala wî nake? Min got wî zemanî de di wî zemanî de kesê ku karîba ev tiştê ana tên gotin bigotanan tune bûn. Min got belkî heta malbatê heta malbatê nerazîbûna xwe neda xuyakirin. Rabû ez birim civatik Xwedê emrê we û ê wa dirêj bike û çi nivîskarekî Kurd got qelema xwe ewlo kiribî ji bo miletê xwe ez qurbana wa tilî bim. Ez bavê re ez memnûn im û ez wa dibînim wek nûra çavê xwe. Ez bi wa dinyayê dibînim. Rabû min jêr got min got wele te îşe vezanî min tu li entîka digerî got erê wele. Rabû min jêr got min got hal û meselê xalê min bi vî şiklî hat û bi vî şiklî çû û ji mêraniya xwe peya nebû. Xalê min bû dehiya zimanê xwe. Xalê min bû dehiya insaniyetê. Û û belkî ana ê got min jêr gotiyê wî ji min bêtir Ji min bêtir serê xwe pê re şand ez jê memnûn im gelekî. Faris Osman çavê min e. Çavê birê xwe Şefîq e. Û nivîskarê Qamişlo ê dergî Qamişlo jî giş di dilê min de ne dilê min buar lê dixe. Ev bû wele xalê min medresak pir mezin e. Û ez dibêjim ez li daweta jî dibêjim, ez li televîzyona jî dibêjim, ez radyoya jî dibêjim, ez dibêjim folklor rûnda nekin. Xort û qîzê hêja folklor bêqîmet nekin winda nekin. Em bi folklorê xwe ser bilind in. Ana jî ji xwe veger Belê. Belê. Got til eslê xwe veger til kevnê xwe vegerin ji bo ew ew eslê me didê xuyanîkirin ew nasname me didê xuyanîkirin. Kesê me nî berê got di dema tengayê de û zordariyê de bengehek karîbûn deynin wek nemir û Swê Çelebî di wen dema ku gi her tişt qedexe bû jî lê herî bi zimanê xwe distira, herî filklorê xwe guh didayê dê û herî hebûna wîna hebû. Belê. Belê mamoste Şefîq tu wê demê tu xort bû destpêka jiyana te gelo gelo pêwendiyê te bi wî re çawa bûn dikarî hinekî berfirehtir piçikî ji me re biaxive. Pêwendiyê te pê. Ez bi bi birêm Faris wal Cemoyê Xwedê emrî dirêj bike ez bi wî re ştexilîme ser xalê xwe gelekî û ez bi nivîskarên re ştexilîme rubama bes wele ê nivîskar dilê me ne çavê me ne û hestiyê pişta me ne û natewin kesê nivîskar ez bi ê esasî re ştexilîme berî niha min gotiyê heta ser mirina wî jî ştexilîme û û zarê wî. û kufletê wî û keçikê wî û xortê wî xwe teala we bistirîn wa bistirîne dibêjin kesî cê te negirt û kesî bavê me venegerand heyatê û qîmetî îna bi miletî neda naskirin qendir te xalo îca belkî mamosta Faris li wir di dengê min dike kesî kesî cibilgira wî nema û omerî nema ji Qudûr bek got sûretê xwe mir negirt got kuro te te beranê sor ji tirbê rakir Em heya sax bin em bêdarê te ne. Îca bi Xwedê xalê bavê min û ez îhtîzazê pê dikim û saeta we xweş yek bi yek ez ji bo memnûn im û çavê we maçî dikim ev ê hûn vî wa ji bî rabûne û çi ji min tê xwestin ez li ber we sekînî me. Bijî ji te re, bijî ji te re em gelekî spasiya te dikin û em gelekî spasiya van kesê ku bi me re bi me re îro temaşe dikin, li me temaşe dikin û bi me re ne û û van komentara dinivîsînin, van gotina xweş me dinivîsînin. Êvara we gişa jî bi xêr, em kêfxweş in ku hûn bi me re ne. Bi rastî serkeftina me û serkeftina bernama me bi berdewamiya we bi me re ye. Biborin em dixwazin em navê we gişa jî bêjin lê wek hûn zanin gê bo demê. Belê mamoste Şefîq em ê te re bin heta mamoste Fars vegere û bavê manî ki dikaribe dan û standê pêr bike ez bêjim belkî dan û standê pêr dike heta nikê got gibê belkî enternet ji cem ji ber li welat enternet rewşa wê gelekî ne baş wek em zanin. Belê dikarin kî ji me re biştexile bavê Re'ed mamoste Şefîq hunermendê me yê hêja. Çawa hat kuştin, çawa şehîd çû, dikar hinekî ji me li ser biştexile ser hunermendê me Yusuf Çelebî Xalid e. Belê. Evaya wî çaxî gelek tuhme jêr çêkirin. Gokî ji welatê me direve ev eva di vê riya bakur derbas dike dişîne cê xwe, cê wan. Ev bêbextî lê ev bêbextî lê bû. Û di wî zemanî de şiva hezaran xistin devê wî got em ê em ê roviyê wî ji nava wî derxin. Alê Qudûr Beg Alê Qudûr Beg Omerî ez pir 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 silavê xwe ji wan dişînim çavê min ê rast têne wek muzaherakê çêkirin got Ûsvê Çelebî peşkek xwîn ji laşî bê em ê Qamişlo xera bikin. Îca milet pê hesiyayî ana inu Stranên çêkirin ala esas erd li millet par bibaya û û insan ketin ber timayê û ew qerara baş a ku dinya pê xweş bibaya lexw kirin. Xalê min raştibû tembûra xwe çûbû mehekê li Helebê li mala ê reîs mabû. Û piştî ku refidandin û erd li feqîr û fuqra bela nekirin, xalê Mûsivo rehma Xwedê lê be stranik ser çêkir. Bi navê Zeîm Silo. Zeîm Silo belê. Yanî ana stranê wî va ana xort key hatî hevalê Hevalê evê mumesîlê Sûriyê nuktê me di hev nukta nukta di dibê ji me tê xwestin. Tiştê li cem me heye li cem ê xwe dibînin bi serketî li cem wa tune elhamdulillah. Wa îca ew nuktê ku min digot û xêrî min digot ana birin di nav filmê xwe derdixin di nav wa herekatê xwe yê çi jê dibêjin ê komîdiyê derdixin. A xalêm Ûsif rehma Xwedê lê be, ma ba heya ana ka wê dinya biguheranda wê dinya biguheranda ya. Heya roja îro di yek stranî dibêjim va ez jî bi emr bûme 80 salî ana ez stranî dibêjim got ez meqte'ekê dibêjim ha çavê wa dimîne wilo beloq û devê wa dimîne vekirî û guhê wa dimîne ser min hetanî got ka iştexaliya bi dûvê diçîyê. Ana Xwedê emrê nivîskara dirêj bike û rehma Xwedê li Cegerxwîn be û û li şairê Kurd gişa be. Ana ew nivîsandina wayî xweş, ew nivîsandina wayî elmî, ew Cegerxwîn zor gotibû Ûsif tu wek min e. El stranê te derim qafiyê te ji ê min mezbûtir in. Bes miletê me bîra vê yekê nabî ya Ûsiv. Mixabin belê. Cegerxwîn rehma Xwedê lê bi ku wext pêr çê dibû pê rûdinişt bi xalê min rûdinişt. Digo ev tiştê ku ana tu dibêjî yanî Cegerxwînê duayî tu. Ew helbestê xwe digotin, wî helbest nivîsandin yani helbestê xwe digotin ta Cegerxwîn wî tanî asta xwe yani helbestê ê wî bûn yan wî folklor distira. Na na ê me me me. Rehma Xwedê li ê çûyî bi û ê mayî jî Xwedê emrê wa dirêj bike Seîd Yûsif cîranê min bû. Û ji min got got çima tu stranê min nabêjî? Min got ya Seîd ez stranê te dibêjim û stranê te ne ê reqsê ne û min kirine ê reqsê. Got çi li te kirine ê reqsê? Min got ez li gor meşa xalê xwe dimeşim. Xalê min got çi çi tiştê got digot digot tu nexi dilê xwe de û tu ji wî dilê A hezîn be, a bi kêfê be, a şer be, got wê temsîlê nexe dilê xwe û tu ji wî dilî întîlaq nebe, strana te nayê qebûlkirin. Gelek stran ji min re gotine hetanî ez di televîzyonê de jî bûm muzîye, ez ser heyata hunermendê ku rehmet kirine diştexilîm û berî hema xalê Mûsif û rehma Xwedê li miriyê we bilê be, min stranek ji ê Evdello Meqte'ek tenê min strana wî got û cerîdê nivîsand û îja me heleqak jî çêkir di heleqê de jî min got zarokê wîna raştin cerîdê û çûn malê pêşiya xwe kirin got edê di 60 salî pîreka vî însanî mayê ser bavê xwe ha. Ka tu wek ka tu wek vî vî camêrê ku qala bavê min kirî Te ji stranê bavê min kirî, fêm kirî, tu zanî ana min pê bide fêmkirin wek ku vî însanî miletê Kurd gişt bi bavê min hesand, adaa wî çima wilo ecêb bû. Stran gotibû yekî îxtiyar rûnişîbû giriyabû. Ew xalê min sibo jêr gotibû Got te tiştê xist dilê xwe, te stranek hezîn got, te stranek bêbextiyê got, te stranek mêrxasiyê got, xwe tê wî warî û bêj. Wî çaxî strana te cê xwe girt, wê civata te ê hezîn bi wê bihezine, ê bi kêfçî bi wê kêfayî bê, ê ku bêbextî bi wê ji qehra bigirî. Û min qala wî kir, piştî ku sûret birin, Ew çî birin pêş ca xwe kirin cayî got law ma ne va sûretê wî jî li ser e, ev avalê bavê te yê, ev Şefîq bavê Re'ed e. Bi qendir got min kêf û şahiyê miletê xwe gerandine, min hew qesî jî hemalî kiriye. Hew qese sal min hemalî jî kiriye. Û ez ez wer şawî jî tişxulî ma. Belê bijî. Îca ana ka tiştin din derdikevin û lo wek çê wek wek evîndariya berê yek newêri navê zilamkî ya ê qîzeke kurd bîne têx nav stranê in û evîna wan a hebû evînek paqij evînek yanî dilsoş nikare bîne ser ziman xalê min Ûsiv maba heya niha jî cesaretek wî hebû Wî çaxî muxtarê muxtarê Tara Qubile em navî na nabêjin hat ser cenazê wî sekinî û destê xwe kir kêleka xwe hewlo. Got Ûsiv tu ne di wextê xwe dimir Ûsiv. Ûsiv tu berî wextê xwe mir. Ji ber ku wî zanîbû bê çi pêr çêbûyê. Belê, belê. Ew tenê tişta halî gotin. Xabin, serêjayê ser hat kirin, belê û hat kuştin û û gelekî êşkence jî bû li gor ku em pê zanin tezî bû gelekî ezîb hat êşkence jî kiribûn li gor gi Bêjmer li ser biaxivin ser van xala mê bisekinin belê li vir dibêjin gelo dikare strana ji cem xwe bêje lê ê me jî daxwaz me Pêşî gelo stranî bi ku diçûn mamoste Şefîq? Stranî wî na bi ku diçûn? Xalê min stranî wî na nikarîbû negota, nikarîbû negota. Demîrî paqij bû, nikarîbû stranî. Li ku li ku man yanî stranî wî na gelo we hewl neda ku hûn bicivînin gişt di CDyekê de yan deverekê de ji bo ku mafê wî winda nebe hûn wek malbata wî. Ji bo mafê wî na bê parastin. Stranê wî li kuman gelo ev kesê ku stranê wî dibêje mafê wî dê dê dibêje ev strana wî na ye yan na. Divê mafê vî kesî jî bê parastin stranê wî cî bên civandin. Gelo ev hewldan li ba we heye wek malbat? Hûn Walla ew suret ew suretê anha wedanîne ew suret. Me me ew sûret ji aîla wî sendî ji mala wî. Bes dengê wî, stranê wî wellahî muxtarê cuha da min. Bekerê ew ê berê ew ê ew bekerê awilo. Sê sir'et bûne ew bekerana. Muxtarê cuha da min got ev hediya min e dengê xalê te yê ez ê bidim te. Û min bir ser Cisrê Qamişlo yeke bû jêr digot tescîlat hemra navîna Ramadan Yasîn bû. Min bir cem wî çaxî bekere tev di bi wereqe û nîvkê bû. Min 16 wereqe ser wê bekerê danî heya min du kasêt jê derxistin. Ana gelek jê dibîjin ev kasêt me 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 derxist û me me neşirand û me weziand. Na na ev kasêt di riya min re hedî da min muxtarê cuha. Hedî da min Ser sekinîm û min çê kir û min bir cem Seîd Yûsif. Seîd Yûsif lê xwe levixist hewlo de got batil batil ev ev çi ecêbî yaw ev di zemanê vî de protîk tune bû û protîk lê dixe. Protîk rîşa reş. Rîşa wilo hûr. Elînê got ev zemanê vî de protîk tune bû û ev rîş lê xistiyê. Got ma ba heya naka Wê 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 dinya hejandiba vîna. Îca ew ew bi kerê cem jî Xwedê min min da kîjan sanê ku hij hunerê dike û hij folklor dike di riya min re belkî ez ez bi hezara yanî min min bi destê xwe çêdikir û min heqê hişkî xwe dida û min hedî dida insanê ê ku hij Tu kesekî binas tu kesekî cê rêzgirtinê yî di nav miletê xwe de bi stranê xwe, bi hebûna xwe, bi kesayetiya xwe bi rastî cê rêzgirtinê yî û hûn malbatekî hunermend in. Belê wek hunermend Hiznî bavê Adil dibêje Êgis elimandim tembûrê Yûsifê Çelebî û Eliyê Silê Simê. Dibê evana ev meelimê me Eliyê Silê Simê û Sivê Çelebî ez elimandime tembûrê. Bes gelo gelo stranê wî jî nedigotin. Hiznî stranê wî jî nedigotin rehma Xwedê lê be, dilovanê Xwedê lê be. Stranê êgo pêr dimeşiya êgo pêr dimeşiya Hecî Smaîlkê Cînatî ji Amûdê. Belê. Ew ew xweşik ji xalê meelimî û ê di dua ez. Belê. Belê. He. Û zarokî na xalem Çelebî gimidbînê difiriş kêfa. Baqnê me wî jî xuya kir û muraqeba me dikir li me guhdarî dikir texmîna me. Belê. Û far xwe şane bû, hîn ciwan bû û emelî çêkir û û çû rehmetê. Bes zarokê xalê min û ê girê wî jî giş min nas dikin û hij min dikin û min dihesibînin yek ji aîlê. Û ji vê Çelebî rehma Xwedê lê be ezab xwar heta tu bê bes. Heta tu bê bes ezab xwar. Û ji bo vê strana ser Zeîm Silo bi zat wê dikirê Qamişlo ji bo wî xera kirbana û ezîmat çêbû li cem mala bek Ew jî çûbû şahiyê û dawiya şevê kabê kêwlo lê kir, muraqebayî kirin û girtin û êşandin û heya jiyana xwe ji dest da û anîn. Danî devê derî, derî xistin û reviyan. Belê. Yanî xalê min ne mirinik adî tebîî mir. Ew hat kuştin şehîd çû awayan. Belê. Şehîd çû. Şehîdê wa gotinê û şehîdê wa gotinê xwe heq. Belê, belê ew guhdanê wî û kesê ku guh didanê dê ji hem ji aliyê cihû bûn û mesîh û mesîhî wan jî hebûn li gor gidanînê li vê derkê dibêje Mamoste em bînin ser ekranê Mamoste Mihemed Ebdê Bahoz dibêje sed stranê wî li Îsraîl hene îca ev anaka li wê derkê belê. Tembûrikû jî di methefa Îsraîl de yî. Di methefa Îsraîl de yî. Belê ê dixwazim tiştê wilo bê xuyanîkirin ji temaşevana re û ji nifşê me yî nû re Ji bo ge ge ew jî hunermendê me yî berê nas bikin û gelek stranê wî dibêjin ku mafê wî neyê xwarin zan bê ev stran stranê kê ne. Belê em nexwazin wextê me jî kê bi rastî dire û em dixwazin gelekî em termînin. Nizam ne tê stranekê bêje ji me re ne na mamoste Şefîq ji me han cem mamoste Brehîm me wî gelekî hişt em lêborînê dixwazin. Belê mamoste Faris. Tirkiyeyê înterneta wî em nizan wê çê bibe çê nebe. Bê dikaribî stranekê ji me re bêjî û ji temaşevanan re bêjî em ê kêfxweş bin. Ya ehlen û sehlen serçavê min. Anha. Ez bêjim ku mala mamoste Dijwar Hermêsî û alîkar û alî teknîkê bi te spasiya wî jî dikin. Spas spas. Serçavan. sax bê û saeta te xweş. Awa xweştir ya ahlen û sahlen ser çavên. Her bijî te wilo şevêrka me gişte xweş kir bi dengê xwe xweş û tembûra te yî zelal her bijî saeta te xweş. Belê mamoste Îmad ew jî ew jî tevlî me bû tu bi xêr hatî mamoste Îmad em kêfxweşin bi amadebûna te jî gelekî bi xêr ser çava gelekî bi xêr hatî. Mamoste Şefîq ser çava stavê te dike mamoste Îmad ez jî. Ser çava ser çava ser çava bavê Radê Delal êvara we tev da bi xêr. Ser çava tu bi xêr hatî. Mamoste Şefîq tê bimîne li bendî me ji bo dawî dirûn û stranekê ji me re bêjin ana me hem cem mamoste Birhîm ji ber zû di ew ji kê li hêviya me yê. Em ê hem cem mamoste Birhîm dûr me bên cem mamoste Îmad ew nehatî piçikê heyanekî bêhna xwe veke. Belê mamoste Birhîm tu bi xêr hatî. Spas mamoste Îsra. Gelekî bi xêr bibûre me tu hişt ji ber tu xwediyê peyv TV me got bera qem nakim te mûn dikin. Program bilo danî bû belê. Belê mamoste Birahîm tu karî ji me re bidê xuyanîkirin ew guhdana te bi Nemir Yûsifê Şelebî tu karî ji me re bidê xuyanîkirin guhdana te pê. Belê طبعا îsal heftê hêvê hêvê de hêva pênca de 62 sal derbas bû ser koçkirina wî dawî. Bi rastî gava ku navê wî ê Yûsifê Çelebî yanî li ber min dihat gotin û destpêka xortaniya xwe bû. Min gelkî hez yanî wî rengê stranî wî dikir. Dengê xwe bilind bike nizanim cem dengê min yan bar dengê me nizanim. Belê. Belkî. Min gelkî yanî hez muzîkê dikir yanî destpêka xwe di xortanî de yek ji wan kesên ku yanî min hij navî wî kir hin dîroka wî çîroka jiyana wî tiştên ji min re hatin gotin bes ez xwazim bêjim ne wek go vê talî piştî ku wek dibê hin nûçen ketin nav destê me û min nas kirin destpêkê min ne wilo zanîbû lê wek Hij hezkirina wî ji stranê re yanî gelkî kêfa min ji stranê Yûsifê Çelebî re hat. Ehlekî me hebû Mecîdê Ferman mamosteyê stratejî wî naskê bavê Ebdulkerîm Ferman ê şair helbestvan wî dostê wî bû gelek gelek dostê hevbûn û xuyayê gundê wan jî li Kurdistana Bakur gelkî yanî cîranê hevbûn ew bi hevdûr da ketibûn yanî fe behsa hevaltiya xwe wî dikir, behsa koçkirina wî dawî dikir, lê bi rastî jî wilo yanî ew çandek çê nebûbû ku em em nas bikin ku ka dawiya wî çilo yanî di bin tezîbê de di bin îşkenceyê de hatiye wek jiyana xwe daye û û şehîd ketiye. Tişkî dî jî dixwazim bêjim mamoste Faris tenha behs kir, behsa mamoste Çelebî kir. Ez û Çelebî berî 42 sala me yani ez bêjim me bi hevdûr kar kirî. Sala 80 û duduat em bi hevdû re bûn li dibistanekê ew wek yani îdarî bû di dibistanê de û ez jî mamostê zimanê zimanê erebî bûm. Bi hevdû re me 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 kar dikir. Yani ewî zanî bû ez yekî xwedî helwest im, ew jî helwestek wî hebû. Bi rastî yanî zanî bû got qedrek yanî ji min digirê ji mir digirê lê bi rastî min nizanî bû ku yanî mamoste Çelebî bavê Kemîl ew ê kurê rehmetiyê Yûsifê Çelebî. Min nizanî bû ille vê dawî min nas kir û bi taybet jî piştî ku ez çûm yanî çûm derketim dervî Sûrî li Îmarat û li Elmanya. Ew jî riya kê min nas kir, riya zarokê me û hin zaroyî hevdu nas kirin, hevdu nas kirin û min nuh nas kir ku mamoste Çelebî kurî wî ye. Me dema dawî de van sê çar salê dawî de me hevdu wek têkilî bi hevdu çêkir, me xwest ku ez hevpeyvînek dirêj pêr bikim, hevpeyvîn yanî amade ye. Mixabin nikarê biaxivê ji ber ku wek divê ana mamoste Bavê Re'ed jî got wek divê wek yanî qirka wî ew hicra wî wek tê gotin şê kiriye û yanî danûstandina min wî bi nivîsandinê em bi nivîsandinê ji hevdûr nivîsînin ev nivîsandinê wî tev de li cem min e. Helwestek gelek mezin yanî ji mamoste Çelebî dît kurê Yûsif ji ber got kar tiştin hebûn dibistanê de wek divê gava got wek divê karin dijî me dibûn got got. Tiştek heye dixwazim ez rokê ji roja ji te re bêjim ku em hevdû bîn. Dûrê hêdî hêdî me bi hevdûr yanî me daxistan û dûrê me min xwest ku ez dîroka bavê wî ji devî wî bigirim. Des ev hevpeyvîna ku min pêr kir bi rastî ne ji bo yanî rast e ana cem min e dokumentkirî ye ez wî her car em lê vedigerin em wek em serrast jî dikin wek eger sal bin dîrok bin malbat çilo li Cibilgirawê yanî li Kurdistana Bakur Bakur çilo ji dayika xwe bûye çilo ji dayik bûye çilo ku hatiye Kurdistana Sûrî Ebrî temenê wê demê 15 salî bû yanî dîroka wî tev de heta ku hatiye gundê Topis heta ku piştî wê du sala li wir manin çûnin Beyrûdê çûn kar bikin xenseya bûka mala Xelo rehma Xwedê li wate babê ew aniyê du sala maye dîsa çûye gundekî navê gund Transvan van wek dibê ser nivîsên ê ku ez bêjim ji ber ku mamoste Faris nêbire ez xwazim ez bêjim. Evana tev me jêr hiştibûn ku ew bêjê ew metka wî xensê yanî taban wî tînê bavê wî jî war dadikeve bavê demek kurt li gundê Topis dimînê nikarê biqedînê vedigerê welat Piştî çend rokî kêmî da roja bavî wefat dibê li wir piştî şeş meha diya wî wefat dibê yanî di rê ser dilovaniya xwe li ku ca dimînin ev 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 zaro tenê kî wa dibê dostekî bavê wa heye ji eşîra Raş daye şêxekî Raş daye. Jêr dibêjin Şêx Ebdulmuhsin ew şêxê han ew şêxê han gelkî guhdariyê bi bi wan dike. Guhdarî gelek mezin yanî bi bi wan dike û belkî erdnî dê wan lê metka wanî xensê dîsa we vedigerînê gund. Li wir têkilî wî henin yanî wek navekî her bi her destpêkê Seydayê Mela Ebdulxefûr li gundê li gund wexta ku wî dielîmînê fêrî Quranê dike û fêrî nivîsandina erebî û xwendina erebî dike. Di wê demê de di wê demê de rehmetî yani di wê demê de wek bê hij muzîkê kiriye rehmetiyê Wîsfê Çelebî û xwe berdewam kiriye piştî hatiye yani hatiye Kurdistana a Sûrî xwe wek divê yanî navî wî hêdî hêdî hat naskirin heta ku bû dostê partiyên Kurd yanî komünîsta Sûrî a Şuî duê duê Elî Fero û Topis wan wê çaxê gelkî wek divê hudûra we hebû hatibû naskirin partî jî wê demê jî ew ew pênc salê wê hatibû yanî berî yanî şehîd bikeve ew jî yanî hebû di wê dema hande Têkilî wî dostekî wî hebû jêr digotin Reşa dostekî wî hebû ji mala ana wê bê giramê yani têkilîn wî hebûn vanê ê go yani rolek wanî polîtîkî rolek wanî siyasî hebûn çi yani yani partiyên partiya Kurdî ji xwe demê partîk bû çi partiya Kurdî di ew di komünîsta de her duware yani hestin wî wek insanî umemî hebûn û hestin wî jî netewî hebûn yani têkilî her du aliya hebû Cegerxwîn yek ji wan kesê got wî ew didît li baja li gundê Elî Fero saetên dirêj de civatên dirêj de hevdû dîtinên ف حضور yani حضورا wî a rehmetî Yusufê Çelebî gelek çêbû xelkê gelekî hez wî kirin. Di wê demê de wek got Yehudî Yehudê Qamişlo dibên Sêmeh ew Sameh yani Elyaho ew muxtarê Yehudiya bû gelek hez wî kir. û û xwe yani belkî a Sameh ewî jî hez wî kir. Gelek malbatên herî mezin yani qîzin wan hez wî kirin lê yani yani wek bê hezkirinek gelekî mezin yani wek bê jê kirin ji ber wilo hinek kesên hebûn yani lê derîn got fenanekî golo wek bê hunermendekî gelekî mezin e û û rola wî ye wê malbata hemû kesî çêke karî ku cih xwe hemû kesî çêke rast rast ew malbata malbata Yehudî û hemû civaka Yehudî ê Golqamşlo jêr bûn pişt yani gava gog Newroz çêdikir gava gog Newroz çêdikir berî Newrozê bi demekê meselen xwe li wir vedişart. Û dima heta piştî Newrozê wexta ku lê digeriyan. Tê gotin divê taban ev ev vaya dixwest mamoste Faris me re ba ji bo debta wê yanî taban xwest me re be mamoste Faris belkî destpêkê me re bû lê em em zanin warê teknîkî bê çî li wê derkê berê wayê bavê manî bêje nizam daristanî pêr bikin pêr neke nizanim. Dûr e ê devele xem nake wa dibêje dûr e wê derbas bibe êsta spas wî hîn bê hazir bibe. Hin dibêjin Newroza pêşî wî kiriye lê belkî Cegerxwîn Seyda Cegerxwîn Newroza pêşî kiriye belkî ew wê demê re bûn û hin yani dibêjin Newroza pêşî roja Eyda Eyda karkera Eid el-Ummal yani wî ew li dar dixist wek dê wek dibê hunermendê wan ê ê ê naskirî ew bû. Carna carna roja Newrozê hatiye. Berî Newrozê ev jî wek vê belkî mamoste Faris pirtûka wî jî xwendiye û hevpeyvîna mamoste ew jî cem min e a mamoste Çelebî a ku min fêr kiriye. Berî Newrozê bi demekê wî digirtin. Yanî wê çaxê mektebsanî hebû wek ew parastinê ê ku gul Qamişlo belkî bi nav û deng bû yanî wî dibirin ji bo ku dernekeve Newrozê. Ev cara dawî ew hatî yanî hatiye girtin a ku hatiye girtin û birinin. Taban şeva yanî me gelkî me da dû mamoste Çelebî ka çawa rojê wî talî çawa. Pirsa me bû jî mamoste pirsa me bû jî me bêjin gelo çilo hat kuştin belê. Belê. Pirsa me bû jî em dêjin bi nav gotar belê. Gelek baş. Pêncê heyvê pêncê heyva pênca Li mamoste Şefîq wê demê yanî bîrewer bû 17 16 17 salî bû wê zanibê qehwak hebû kafê a belediye a belediyê bû xelk lê rûniştin dostekî wî navî wî Tahir e li wir rûniştiye Çelebî û bavê xwe diçin wê qehwê çaya xwe vedixwin di wir de çîrokek ji min got Got yek hat yanî got kesek hat got gotî ez hêvî dikim tu filan stranê tu nebêjî. Ev roja berî dawiyê. Got min jê re got çi stran? Straneke belkî ana naxwazin belkî ser got gotî ev strana han navê navê pîreka wî ye û problem ji vir çêdibin. Çîrokek wê hebû. Taban eva yanî belkî heger rokê ez binivîsînim ez ê behsa wê bikim wek behsa wê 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 hadiseyê bikim. Vegeriyaye Got ev Tahir dostî wî rûniştî û Çelebî rûniştî got tê jêr gotibû çi? Got wela min jêr gotiye ez ti carî vê stranê nabêjim soz tenê ez ê daweta dibêjim. Got gotiye ez ê vê stranê bêjim. Yani yekî wilo yani wek dibê ne ne yani ne tirsiya gotina xwe bi mêranî gotina xwe digot Xwe anha hat gotin jî çû Helebê heyvekê ma li mala Fewzî Silo ê got ew strana han ser wî şê kir. Roja pênc heyvê îca طبعا jê sual dike û kurê wî zaroye Çelebî Xwedê Teala wek dibê emrî wî dirêj ke û wî silamet ke jê dibêjê dibê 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 ev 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 ser çavê te wecihê te şîm wî çiyê dibê wela vana ez ez şkence kirim ê dawa çil te dikin taban wê şaxê mamoste Şefîq zanî hinek tometên ê mubaşer hebûn lê tometa a yani toma a a a a a a a yekemîn a got wê demê de berî wê bi çend rokî wek dê Newroz çêkiribû roja karkerên cîhanî li dar xistibû her du û lê digeriyan yani wî dibirin û tanîn Yehûdê Qamişlo di wê demê de Def'a a didwa ez bêjim, berî def'a a a talî ku me me em giyan ser. Def'a didwa derbas dibin di riya Tirkiyê re derbas dibin hudûd re. Ji ber ku ew têkilî wî bi war hebûn, xwestin wê bikin wek wek yanî bin navnîşan wê navnîşanê de dixwestin ku ku yanî ji bo ku ji war wek dibê wek dibê muberir ji xwe re dîtin ji bo ku wî tezîb her ro wî dibirin tanîn ji bo ku serî wî biêşînin. Dibê roja şeşê heyvê Roja şeşê heyvê taban êvarî ew Tahir wî vedigerînê wî vedigerînê mal Çelebî bavê wî jî cî kê seriya nav cisrê pira belediyê de û nav Enteriyê Enteriyê wê demê gund bû li wir ew mevdûr beşên kî tê Hemed Reşad Beg Hemed Reşad Beg tê mala Beg ê Qamişlo ê got Tara Qudûr vek bi navê wan ê got wan ciwanê re Qamişlo ava kirin. Hemed Reşad Beg yek ji wan ew taban malbata Haco malbata Beg yani ev mezintirîn evê got ciha ê got. Kesê naskirî wan yanî her tim evaya mêvanê wa bû û ji destê hevdû wî direvandin ji ber ku wek divê karîzma ku wî hebû û dengî wî xweş bû û muzîka wî xweş bû û tiştek heye ana carna belkî mero dîtin fenanên hunermendên me nevê dengbêj ê got ji serê govendê baz da heya dawiya govendê digotin digot ê yekemîn wek divê Kurdistana Sûrî û wek divê li dar belkî berî wî jî hebin li Kurdistana Bakur heger hinek hebin li Rohilat li Başûr ez nizanim bes ku yekemîn ê ku serê govendê heya taliya govendê baz dida û diçû dihat û govend xweş dikir govendê gelkê mezin wê demê wê muzîka xwe bû. Di wê şevê de Mihemed Reşad jê dibêje ez hatimim ji Tirkî ji filan bajarî bajar dema xwe ji tê bîra me min ji te re bizqik aniye a şeş têl yanî bizq berê çar têl bûn yek şeş têl anîbû ka em ê herin cem me mal. Dirê cem wî mal dostên wî henin li mal wê şevê wek dibê şevwêrka xwe dibûhîrin û mamoste Şefîq jî wek dibê ser vê xalê yanî axivî û Di vir de ez ê bisekirim gelek yanî pirs çêdibûn min gelek pirs wilo bi hûrayî jî min ji mamoste Çelebî kirin ji bo ku ez bigihim yanî yanî wek dî sîska wê gelo yanî çi çêbûye di wê şeva handê şeşa êvara şeşê heyvê şeş êvara heftê heyvê a go mixabin go wek hat gotin mamoste Şefîq jî got termê wî an laşê wî avêtin ber derî û Mamoste Çelebî dostê me yanî hêja pê hisiya xew de bû rabû cefilî xuyayê cêbek hatiye ber derî û wî avêtinin biyayê ser wek dê lehezatê wî ê ê ê dawî. Di vir de ez dixwazim bêjim kurî wî giyayê ser pêr dişteqile yabo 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 Venagerîn got dengek jê çû. Cara min dîtiyê yanî hûn zanî jî oxtal oxtal hinek yanî wek divê wek di enfasê xwe dawî didin oxta got wefat dibin dirin dengekî dawî heye. Got ew dengê han got me wek ew heşereceyê ka bê çi yê. Got ew dengê han got me ji bavê xwe kir got kir hewar çûm cem cîrana me. Cîranek wa hebû malek got min dengê wa xist fecrê yanî hîn nuh Yani go go ciran nuh bi hisyan go min rî kî hat Muhammed Reşad Beg hat Samih ê hat Tahir hat hersê hevalî nizanim eger belkî dibe go go hersê hevdû re bin jî di civata a şeva a bihurî de dibe çavê xwe dîtibin go wî birnin yani çavê xwe dîtibin go wî wî birnin ê mekteb thanî ê go wê demê wî birnin. Hatin got berî cîrana hatin ser ser wasekin cîran jî hatin piştî nîv saetê saetekê wek dibê mudîr mintiqa û textor hatin got wî li erdê dirêj kirin bi kêra bi laşî wî ketin wek tu pezekê bigirê ne ser tawlakê ne ser got got xwîna wî wilo diherikî ciwa cokê ê malê de û laşî wî kirin got gotin me Got birayî yanî gotin me got ji ber gotin belkî birayî jî wê şeqîgiya bê ser got ji ber gotin ev wek bê celta pêr çêbûye û û terê Fransa jî ji bilî vê bersivê kesek ji wer nabêje. Di vir de taban çîrok çîroka wî yanî bi rastî gelkî dirêj e. Ew tembûra wî a got şeş şeş têla Li mala Reşad dimîne, du tembûrî wî li mala Samih dimînin. Dibêjin ew tembûr in ê ku derketinin wek bêçûnin Îsraîl û dibêjin jî tembûra wî li Methefa Ferensa heye Parîs. Li vir pirsên me henin wek ku ez jî hinek lêkolînek min kiriye gelo ew Yanî dibêjin dê kurê Metkek wan ê Mamoste Çelebî li Fransa xwendiye gotiye min dîtiye ew ew tembûr. Gelo yanî ana em Kurd li Ewropa milyonan in yanî li Fransa jî yani wek bangekê em dixwazin lêkolîn tê bikin gelo ew tembûr li wir heye. Ev yek lêkolîn tê bera bikin jî li Tel Abîb yanî hin Kurd li wir bera binerin gelo ew tembûrana yanî Samih ew ew birnin Stranê wî ana me vegerin ser stranên wî hebûn li li Mûsilê hatin yanî wek divê komarkirin ev yek li Helebê jî hinek hatin komarkirin û li Qamişlo jî cem mala Samih ê Yehudî yanî Yehudî wê şexî hatin lê dengê deng dengê geleka ji wan yanî ne wek wek teknîka wê wê demê tune bûn yani teknîkê wilo herî bilind tune bûn ji ber wilo deng deng wilo gelkî lawaz gelkî ji wan nayê fêm kirin bi rastî jî. Dihat gotin tim 500 stranê wî hene gelo ew 500 stran ew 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 wek ana mamoste Yusra pirsî ew mam ew 500 stran gelekî ku çûn û pirsek din jî heye bi rastî cem me wek Kurd ana du hunermend jî me re mamoste Şefîq ê nifşekî ye mamoste Îmad gelek hunermend ana belkî guhdarî dikin wê dûr guhdarî bikin mafê yani parastina a a a a a a a a muzîkê a strana bi rastî ne parastiye ne belkî dema berê de yani belkî nebûbû teqlîdek yani ku ê hunermend bêjê bi ev stran a filan kesê hatiye gotin ji ber wilo helbestvanên Kurd ê kevin Yani xwe gava ku helbestê xwe digotin navê xwe dixistin helbestê ji bo helbestê wan winda winda nebin. Hunermend jî navên xwe xistin nav stranê xwe ji bo ku stranê wan winda nebin. Wek eva ev lêkolîna han yani ê min bi nerîna me gerek wek divê senterek hebe merkezek dirasata hebe ji bo ji bo yani stranên Kurdî muzîka Kurdî ji bo ji bo parastina wan herkê yani mafê wan ku bigê wan. Gelek pirs hene yani gelek tiştên din xalên din ez karim ser biaxivim ku pirs çêbûn ez karim dîsa vegerim bêjim gelekî dirêj kir ji ber wilo ku ez rê bidim hevalê xwe ku biaxivim. Spas ji bo te û va zanyariyên giring ku te gotin û tu didê xuyanî bi rastî xelekek taybet divê bi her yek ku ji we re ku em karibin em bêhtir mafê vî kesî bidênê dê û her em çiqa bêjin em kêm jî dibêjin. Berê dîroka me zengîn e bi folklor û bi kesê wek wan lê îro nediyar in û em dibînin stranê wan belkî tên gotin lê ne ser zimanê wan tê gotin. Me dixwest ku mafê parastinê ji wan hebe. Em herin cem hunermend Îmadê Kakilo. Te bi xêr hatî hunermend Îmad. Em kêfxweş in ku gê te îro vê xelekê bi me re be. Em dixwazin em ji te bêjin tu wek nifşê nû, hunermendê nû ku te distirê Di folklorê ê nû distirê gelo navê Yûsifê Çelebî ji wer tê gotin, li ber we tê gotin di stranê we de yan di folklorê wî ku hûn karibin bistirê? Serçava xwişka Îsra gelek spas ji bo te û ji bo mamoste Brahîm Yûsif û mamoste Fars Osman ew jî ne beşdar silavên me jê re. Spas ji bo kêfxweş im ji bo beşdariya mamosta mamostayê me yî mezin Şefîq Bavê Re'ed spasiyek taybet ji bo Peyv TV ku ev derfet da me ku em karibin piçek ronî bidin ser jiyana Nemir Usfê Çelebî. Mixabin xweşka min Usif wek dibê îfsanek bû di dema xwe de lê wek dibêjin tomar tune bûn negihişt ser tomara yan em kê çapkirina kasêta wê cayê bekere bûn. Mamoste Brahîm Yûsif kerem kir ku behsa Sêmhê Yahûdî kir rast ew Sentroma Qamişlo ji xwe giş Yahûdî bûn ew maldar bûn. Teknîk li cem wana hebû, misecele bekere li cem wana hebûn, wan li cem wana we distrat hewşê wa de dawet û govendê wana wana jêr tomar dikir û kasêt û bekere bû li cem wa man û koçberkirina Yahudiya giçûn Sêmih jî tev wayî bû ew jî koçber bû ew kasêt ew şerît ew bekere xwar bikin. Em Usfê Çelebî stranê wî êgo gihiştin me vê qonaxa dema nûjen kesin hene divê merov behsa wa bike. Wek Şefîq bavê Rehet, wek Hiznî, Hiznî bavê Adil, alê me Hizniyê Şêxî bavê Adil, pey ware wek Nemir Seîd Gabarî, wek Adil Hiznî evana wa hişt bigihêje me. Evana gihiştin ser tomara wek em bê misecele. Lewra jî Heznî ne ji Heznî ba û ne ji bavê Re'ed wa ba stranê Usif me nedibîstin. Ji ber ana we kerem kir wek deng tomar heye dengê Usif bes gelekî lawaz e, nexuyayî, ne zelal. Lê gelek stran hene em nikarin bê tev di kople ê Usfê Çelebî niyana ji ber folklor Stranên kevn hene ne gel hîn stran hene berî berî û sir bibe hene ev jî hene belê belê aha va mirov ujdan biştexile wek êmo wek narê evana gelek kevn. Belê ana pirsek jî hebû ku ev stranê dibêjin nizanim ev ew pirsaya bavê manî te anî ba ser ekranê nizanim dibêjin stranê Edûlê û stranê ê ku dihat gotin vayê. Bavê manî kerem bike. Ez ser şaşê te jî belê belê ev pirs ji Fener Elî rêz û slavê me ji wî û hemû temaşevana re Dibêje ew stranayî folklorî a ku stranê a dîlana kurdî bêjin gelo ê Yûsifê Çelebîn û strana Xensê û Edlayê û Şewqo û Ziravê ew dibêje gelek stran in gelo ev stranê wî ne yan na yan ev jî nexuya ne diyar in em pê nizanin gelo. Zana xwişka Îsra pirsekê gelek hestiyar û giring dike. Stran hene ê kolvir çêbûne ê Ûsiv li li binya xetê çêkirine û ku wexta ku piştî 1925 wextê Sykes-Picot wextê sînor ji Kurdistan re hat danîn ev stran hene wek Zeîm Silo wek Mele wek Şewqo wek stran hene wilo diyar in li vir li vir afirandin û stran hene em ê bêjin wek keçmêke wê xurfanî Keçmêke wê xurfanî lê keçik mêrgah dikanî. Hatim alê viyalî dibêz daketim xeta sûrî serî bi zêrin kîkanî meşqe tikin milanî serî bi şarin amûdî ji payê re gabarî egal xwarin de qorî evana û siv li vir lê zêde kirine. We wekî di li çiyayê Omeriya çêbû li mantiqa Omeriya çêbû. Wîna ev zêdebûn li stranê zêde kir li helbestê zêde kirine kirê stran yanî. Stran berê heye ev li serxet çêbûye Omeriya çêkirine vana hunera oçiyayê Omeriyayê vaya. Şingalê çêbûye bera mero waqiî bi Êzîdiyê me ê çiyayê Şingalê gelek gelek stran afirandin ji ber ku di di dema bav û kalê me de berî rehmetiyê Ûsiv tedî bandora Îslamê li ser me Kurda hebû lewra bav û kalê me rîspiyên me Diğeyîdin digo avaya şerm e, guneh e, roja qiyametê bi zimara tilê we dirakin û lê herin cehnemê agir û vir di wir de bav û kalê me ditirsiyan. Lê Êzîdiya birayên me Êzîdî silavê me ji wa teva re rehmetî û sax û çi kesê ku berdewam bide huner de bejna xwe ji war tewînim. Ewana 80% wana hişt ku hunera Kurdî berdewam bibe bigê vê dema Qonaxa dema nûjen û tîknolojiya û tomar û Facebook û YouTube avana. Stran hene ez nikarim bê Ûsiv çêkirine ji ber êmo wek êmo wek narê wek xwazgînkê me hatîne evana stran hene gelekî kevn in yanî berî berî 1900î berî 1900 belî belî çêbûna belî belî çêbûna karin bigorî û karin pirsin hebin Ji apê me Şefîq Bavê rehet bikin, ewaya bêtir şahidê serdema xwe ye, ji me mestir e, dîrok bêtir zane, Ûsiv xwe dîtî, Ûsiv nedîtiye. Piştî Ûsiv koça xwe yê dawî kirî bi 12 sala ez hatim ser wê jiyanê. Belê, belê mamoste Îmad ev pirs ji temaşevana hatibû. Ji ber wilo me ev pirs te kir. Belê, belê ev temaşevan. Belê em karin bi dengê te yê xweş li stranekî Yûsê Çelebî guhdar bikin. Ha ser çavan, ser çavan. Cem dostekî xwe yê Elî û Delal Cemala Dêsim Dogan im tembûra wî jî şeş heft têl e ne wek dema Ûsivê. Ez ê hewl bidim ku ez ê wek wî lê. Destî bijî. Bi izna we û bi izna mamostê me Şefîq Bavê Re'd. Deng deng çima deng tune ye? Deng tune ye mamoste Îmad dengê tembûra te tune ye. Dengê mamoste Îmad qut bûye bavê manî dengê mamoste Îmad dengê te nayê dengê te qut bûye gelo cem te bes mayka te vê xistî. Cem mikrofon cem min vekiriye ez bigirim û carî vekim. Çêbû dengê te ana çû beriya na tune bû. Fermo. Dengê tembûrê nayê. Deng hey Dengê tembûra te tune yî. Dengê tembûra mamoste Şefîq xurt bû. Bes dengê tembûra te çima tune nizanim. Bavê malî tu bi me re baya. Wala dengê xurt e, dengê gelek xurt e. Deng derdikeve ya ji bam tenê wilo bavê manî. Ji cem tenê were. Zane divê mêvanê me deng ji cem xwe bigirin, herek ji cem xwe ji microfona xwe bigirin ji bo deng cem me bi hêz derkeve. Belê. Belê. Karim ji cem deng ji cem xwe bigirin ema du deq sê deq. Ez karim bêjim yan. أنا غضبان على زعيم الصدور أنا غضبان على زعيم الصدور وجبالي تجعل زعيم الصدور أنا صوت تجعل زعيم الصدور عليك جبال على زعيم الصدور أنا صوت على زعيم الصدور أنا غضبان زعيم الصدور إذا تكون شرعي زعيم الصدور إذا تكون حاكم زعيم الصدور أنت بما زعيم الصدور İnsan, deng ne dürüstü, ne zararlı. Saat xweş, saat xweş. Erê wala deng gelekî nizam ne li ba min wiro di Dawdistan û nizam ne li cem temaşevana teva. Bes deng ha me, dengê te digiya me, dengê tembûrê negiya me. Me dixwest deng û tembûr bi hev re bi saeta te xweş. Gelekî spas ji bo te. Bibûrîn Usiv, rehmetiye Usiv ji dû vê stranê de guman dikim dû vê stranê de hat kuştin. Belê. Belê tê gotin mamoste Fars Asman ew jî dîroknas û lêkolêner e. Ana me hîn kîlba wî bin jî. Em gelekî spasiya te dikin mamoste Îmad nizanim qey înternet ji cem çû derket em nizanim. Mamoste Faris dîsê tu bi xêr hatî. Em kêfxweş in dîsê tu li me vegeriya bi rastî. Xuyayê. Belê. Kerem bike. Belê gelo dikarî ji me ser ji bo çi guhdan gelekî bi kêşa kuştina Yûsufê Çelebî nebû di wê demê de û ta ana jî gelek tiştên nediyar hene. Dikarî hinekî ji me re biaxive? Walla di baweriya min de ji xwe di wê demê de dema şêstî de tê bîra yani belkî neyê bîra hinekî ji me ev ê temaşevanê me ev ê li me guhdarî dike nayê bîra wan a. Bes yanî qonaxek gelkî zehmet bû, qonaxek gelkî dijwar bû. Di şêstî de û 61 61 de û 62 de û bi dû 63 hat û be'sî hatin. Bi rastî yanî herêm gişt di bin metirsîk mezin de bû. Ji ber wilo jî malbata wî na piştî kuştina û ji vê çelebî û siv yanî belkî piştî kuştina wî na bi wê rengê hovane ew jî tirsiyan go lê bi xwedî derkevin malbata wî na piştî eza wî na wek biryar kê dan ji xwe eza wî na li gundê Elî Pero çêkirin piştî wek biryar kê dan go li ser neştexilin. Piştî hêdî hêdî ev demê dawî hatin û taybetî piştî notî hêdî hinek lêkolîn çêbûn. Lê di dema ev guhertinê di herêmê de çêbûn, ev krîza herêmê tu çi navî lê bike, serhildan bi, şoreş bi, çi em çi navî lê bikin. Wê çaxê di xelk lê bi xwedî derketin. Yanî mamoste Sebxan cara yekê mamoste Sebxan li ser sekinî û lawkê wî na wê çaxê Çelebî karîbû biaxivê. Ev mesele zelal kir. Mesela kuştina wî na di baweriya me de yanî îro tu nikarê zelal bikî û ya tu nikarî destê xwe deynî ser wê birîna kûr ji ber ku ne belge hene ne tiştik hene ne ne rejîm piştî piştî 56 salî karîbû hinek li ser ew belgê li ser derxin ne lêkolîn nav destê me de hene ne malbata wî ne tişkî baş yanî karîbû ji ber bêje ji ber wilo ê me di pirtûka xwe de ew tenê ew gotin ew şehdebûn ya a Çelebî a Ûsiv Çelebî Ûsiv yanî kurê wî nabû kurê wî jî ne ew bîrwerê bîrwer bû bes yanî tênik jê tên bîra wî na ez jî wek mamoste Îma dibêjim piştî strana Zeîm Silo Ûsiv ket yanî bên rohniyê de. Di wê demê de yanî gelek bûyerê mezin çêbûn. Di wê demê de piştî me jê dema Cemal Ebdulnasir ya Yekitiya Sûriye û Mesir ya El Wehde xwe di wê çaxê de mektebek hebû jê digot mekteba dizwa bi erebî digotin mekteb tanî karîbûn hemû tişt bikirina. Yekî bekçî nedihişt yek ji gundkî here gundkî. Yekî bekçî karîbû yekî bigire. Yekî şirtî diçû gundkî de ew gundê hanê gişt ket xelaqê de. Di wê demê de Ûsiv hat kuştin. Hatina kuştina wî jî yanî bi zanebûn hat kuştin. Ew Çelebî dibêje ew çûn mala Reşad Beg ji mala Reşad Beg hatin ew girtin birin cem xwe û anîn wek meytkê avêtin ber devê deriyê me. Ew wilo dibêje li tara ya taxa Enteriyê û çû ser dilovaniya xwe. Yanî ev lêkolînên haka yanî em bêjin îro piştî 60 salî ka me çi ser bêjin em ê çi zêde bikin ser wê kuştina dijwar. Vê nade yanî a baş ew e ku mero wîna bi bîr bîne, a baş ew e mero lê xwedî derdikeve, a baş ew e yanî îro mero heger belge hebana û heger dewleta me wek dewletê dinyayê gişî ba wek li cem we ba ya me karîba biçûa li wa ew çê ew dosyeyê ya melefatê istixbarata me vekira me nêzanîba bes ew cem me tune ye yanî tenê xelkê ji cem xwe lê zêde kir yanî ji xwe diriya rejîmê re diriya istixbaratê de gelek tiştê nedirê de hatin gotin lê ez wê baweriyê de min got Usifê Çelebî ji wilo bi gelkî meztir bû. Temenê wî na nêzîkî 45 sala bû karîbû pencemora xwe karîbû besma xwe li strana Kurdî xe. Yanî dûrî ew tiştê yanî ser zimanê wî nehatin gotin ya ji bo filan tiştê hatî kuştin. Em tenê em karin bêjin îro hat kuştin, ser destê rejîmê hat kuştin, piştî strana Zeîm Silo yanî êrîşî serokê komarê kir, ne serokê komarê bû, serokê komarê bû, serokê wezaretê bû, serokê leşker û cêşa Sûrî bû. Ji ber wilo ket bin çava de têkiliyê wî nî xurt ê ku bi xelkê herêmê hebû, Siryan û bi taybetî Cihû. Yanî ew Sêmihê Yahûdî, Sêmihê Yahûdî jî navdarek Cihwa bû, muxtarê bajarê Qamişlo gişî bû dikare bêje, muxtarê taxa Şêriyê bû, Şêriyê yanî muxtarê Qamişlo bû. Piştî têkiliyê wî nî xurt dijwar bû di wê demê de di 61 de 61 de hinek istixbaratê rejîma Sûrî wê çaxê bi alîkariya istixbaratê Tirka ve û ji xwe dewleta Îsraîl û Amerîka li piş bûn gelekî ji cihwê Qamişlo derxistin Tirkî û ji Tirkî çûn Amerîka neçûn Îsraîl. Piraniyê wana çûn Amerîka li Philadelphia diman û hinek ji wana jî ji xwe çûn Îsraîl. Di wê çaxê di rejîmê xwest yanî Usif Çelebî. Tawanbar bike û bêje destê wî na di vê bûyera ku Yahûdî derxistin ya qaçaxî ew dibirin û hat kuştin. Yanî mero karî vêna yanî ji wek dîrok bêje. Ema a belgeha û nav destê me tune em bêjin ji bo vê bûyerê Ûsiv hat kuştin. Belê, belê gelekî spas ji bo va zanyariya. Belê gelo Mamoste Faris niş mafê wî yê ku parastina mafê bibe dema ku stranê wî tê gotin, bê gotin ew stran stranê wî ne, bê xuyanîkirin. Gelek stranê tê gotin belkî nexuya ne belê. Jixwe ji bo vê yanî ji bo vê yanî ji bo vê bûyerê yanî bi rastî me pirtûka hanê çêkir û cara yekemîn jî me yanî min xwest ez bêjim miro karî dîroka kesekî deynê ne axa be ya ne beg be ya ne ew navdarê mezin be. Bes yekî wek Ûsivê Çelebî hêja bû ku miro li ser jiyana wî na bisekine. Yek yanî sebebek sereke ku ev yanî malbata wî dibêjin, gelek xelkê wî dibêjin bi seda stranê wî hene. Ez jî ez jî di wê baweriyê de me ku seda stranê Ûsivê Çelebî hene. Lê mixabin piştî barkirina wî nî dawî, piştî kuştina wî na gelek hunermendê me yanî lê xwedî derneketin. Di wê demê de jî yanî mixabin hunermend ê ku bandora wî na li wana dibû, ê ku bû navbera Ûsivê Çelebî û ev hunermendê bi dû de derketin yanî kî bû? Hiznî bû, Necîmê Omerî bû. Min dixwest yanî di vê pirtûkê de ez ser bisekinim û min gotî jî di vê na de mamoste Îsra Ûsiv karîbû strana kurdî ji ber û dîlana kurdî ji ber kemaçê û def û zirnê bîne ber tembûrê û ji ew gotinê ê got di dîlana de dihatin gotin belkî ew gil gotinê hanê na belkî tişkî normal be bes hêdî hêdî ew gotinê strana kurdî nazik û zelal kirin û hiştin ku xelk karîbin di govenda de dîlana de wana guhdar bikin û li ber wana dîlanê bikin. Bi seda çîrok hene yanî çima Ûsivê Çelebî di Sûrî de kes nikare mafê wî nabixwe. Piraniyê wana heya nihaka gelek ji wana sax bûn mixabin berî demkê yek ji şagirtê wî na çû ser dilovaniya xwe. Yanî bûyerê stranê hene. Yanî meselen strana Werin Dîlanê Esmer. Kes nikare bêje ev strana hanê ne strana Ûsivê Çelebî ye. Ji ber ku li gundê Topiz hatî gotin û di dîlanikê de hatî gotin. Stran gelek stranê wilo hene strana mele kes nikaribe awî ne awînayî bes mixabin yanî hunermendê me haka Şefîq Bavê re Eziza gidengê min dirêj silav û rêz jê re bes mamoste Îmad min xwest ez raya mamoste Îmad di û siv di bêjim tiştê tiştê li min vegeran Got, Piraniyê wana filklor in, ne filklor in. Û siv kir filklor ji ber ku kesî xwe newistand bi bûyer li vê bûyerê li vê stranê derneket. Di beşek ji pirtûka me Mamoste Yusra strana Kemyar Dilî. Kemyar Dilî a Usivê Çelebî serê 100%. Wexta me Em lê xwedî derketin wexta min lê kolî çêkir wexta gotin anîn giyandin Qamişlo yanî dikare li pirtûkê vegere wê çaxê ev stran ez lê xwedî derketim û gotin ev min got ev strana anê a Usbê Çelebî ye ew ew Kemiyar Dilî û Semra Qetertînê a Sadûn Cabir dibêje. Yani xweştin ji xwe bire. Mamosta afu dengê min derkeve dengê min. Ha dengê te tê min mamosta. Dengê te tê, dengê te tê. Spas, gelek spas. Mamosta ez nikarim wextê ez tune bûm ez nikarim bê ev stran ê nemir û sê çelebîne. Apê me Şefîq Bavê Rehat kare ez nikarim ji ber ez ne ê wê ne şahidê demê min e Rast e, bi seda stran afirandin, nivîsandin û bi awaz kirine wek Kawer Wer, Detwer Wer, Dostika Lawkê Heynder, Zeîm Silo, Mele, Xensê, Loreşo Bavê Tekanî, Şewqo. Gelek stran ê gilbir çêkirine em zanin ê wî ne. Zeîm Silo ji sedî melyon a wî ye. Melle me ji sedî melyon em zanin a wî ye. Lê stran hene kevn in gelekî kevn in. Bavê Re'd wek a Edlayê wek Werin Dîlanê Osmer te kerem kir te got ez nizanim bê a wî ya na wî. Bi navî me nas kiriye û em zanin ke wî stran gelek afirandine. Bes wer ji nav hev de kîja a wî û kîja folklor e eva ji we tê xwestin ji cîlê ji min kemtir ne. Rast e û siv di dema xwe de efqarî bû stran çêdikirin xeyrî wî nikarin çêkiran. Bes ez ne ne şahidê wê demê min e. Bes mamoste yanî tu zanê Hermeta mişterê û silav û rêz û tu qedrê xwe li cem me û li cem miletê Kurd tu baş dizanî. Hinek hene jê a û sivê. Ne wilo? Hinek hene serê 100% a û sivê Çelebî ye. Îro ez û tu gerek em lê bi xwedî derkevin. Em bêjin ev stran Edlayê a û sivê Çelebî ye. Ne folklor e. Gelka ji me yanî ez naxwazim nava bêjim gelka ji me xwe bi folklor veşar û ez ne ji te dibêjim mamoste Îmad, ez ne ji te dibêjim û lê yanî lê nepirsî ev strana ke ev ev awazê kê ne ev strana kê stranek xweş nazikî delal ket nav destê wî nade û got û çû. Ez ji ber wilo ez dibêjim gelek ji wana ne folklor in gelek ji û hene ji wana folklor bes wîna ev folklorê halê gelkî gelkî di pêş xist. Em gerek em Mamoste Faris evaya ev dê komîtin çê bibin ku li ser stranê wî ê ku kesê ku wî nas wek Mamoste Şefîq Wana jî û li kevnê wî gişî vegerin ku pirtûkin taybet çê bibin stranê wî têkevênê komîtê ji zerneda çê bibin ji kesin wek we çê bibin Belê, belê ji bo bê nasîn ji nifşê nûr jî, nifşê nûr jî ew jî wek ana em bêjin ev dan û standina ser înternetê yan bi tomarkirin berê gelekî tune bû, balge gelekî tune bû bes îro em karin vî tiştî çêkin. Îro daxwaz em jî kem dixwazin tiştekî wilo çêbibe komîtik bê avakirin. Îro te pirtûkek ser jiyana wî derxist bû lê vegerek ji me re em ê lê vegerin li jiyana wî vegerin. Em dixwazin ku ji stranê wî jî tiştin wilo çêbibin yan kasêtin sax, sîdîn sax jê stranê wî giştê kevênê û hin bên nivîsandin jî. Belê. Mamoste Îştira hûn li Ewropa hûn karin yanî tişkê wilo bikin. Li cem me yanî karê wilo Karê Lêveger bêtir li ba we jî bêtir heye mamoste Fars xebera te ye. Bes lêveger wek mamoste Şefîq li ba we yî wek nû te ser jiyana wî disekine. Mamoste Brehîm li vir ser jiyana wî disekine. Hûn karin kesê guhdana wî dikin hunermendên me hene stranê wî dibêjin. Hûn li hev vegerin ji bo ku ev mafê wî neyê windakirin. Ji bo ku nifşê nû jî nas bikin. Yanî em wek miletê Kurd hemû tişt dîrok ji xwe miletê Kurd miletek vê dîrokê. Yani tiştê tiştê do çêbûye xelk berovajî hevdû dibêjin û dikin a xwe. Niha bi deha stran hene ê mamoste Îmad in û yek dustirê û navê mamoste Îmad nayên li ser zemana jî. Yani ev yani ev dezgeh jê dibên wek bi erebî dibêjin hiqûqil muellif, hiqûqil muxennî, hiqûq nizakî, hiqûq tewzî ev tiştê wilo merov yanî hûn li wir ka li Ewropa karin li vê de mixabin yanî yanî ev mesele gelkî asteng tên pêşiya mero heya niha ka tê nikare wê lêkolîna a tu dixwaze tu bike ev hin spor jê dibên e. Xwezî we mecal piçkî bida apê me bavê bavê Re'ed. Ji xwe aleka me herin cem em berî va tişkî ma va zî çûba ma balê berî min ê spasiya mamoste Faris kiribaya ser va zanyariya û Gelek spas mamoste gelek spas. Tiştekî xweş kirî ew pirtûka wî tiştekî gelekî xweş got lê veger û guhdana bi kesê belê saeta wî xweş belê ji xwe min ê jî bigotaya derfet hebim hem cem mamoste Şefîq û stranekê ji me re bêje. Mamoste Îmad mamoste Şefîq biştexilî Got tiştê li ban me pirsin jê kirin tiştin baş ji me re gotin. Lê em dixwazin ana kem herin ban ba stranê wî na. Got stranekî karî stranekî Yûsifê Çelebî ji me re bêje. Ez. Ez ji me qebûlê xwe bêje. Ez hêkê jî me. Bala hêdî hêdî. Ev stranaya. Ev stranaya ban dike kes nikare bêjî ne a wî ye. Xanimê strana xanimê a xanim Ûsivo yê di nav de navî tê gotin. Divê xwe ji rûto bêrî dike xwe ser Ûsivo tapo dike. Hele hele. Gelekî spas, saet xweş, deng dinyê bê gelekî spas, saeta te xweş. Te kêf xwe te kêf xweş kirin bi rastî bi vî dengê xwe xweş û bi vê tembûra xwe zelal. Belê belê mamoste Faris fermo. Şemsê Usbê Çelebî got ro ê dawî jî ew dît rûto bû. Yanî roja ew girtin rûto di wê civatê de hazir bû. Şensê wî bû miqabil. Yanî xelkê ew didît yanî wexta ji çayxanê çûnê rûto jî li wê de bû. Belê. Belê. Belê belê saet xweş bi rastî dema me derbas dibe em kêfxweş in bo em dixwazin herkê gotinek dawî bêje mamoste Brahîm ger gotinek dawî li cem te hebe tu bêje. Belê. Xwedê ez jî dixwazim ser ser yanî stranên wî ê ku gotinin yanî ez dixwazim ez jî hinkî wilo bilez ser biaxivim. Yani stranên henin wek a ser hat Ehmedê Silêman wek xalî wî bû yanî. Yani ev stran taban heval axivîn yani mamoste Faris, mamoste Şefîq, mamoste Îmad. Axivîn ser hin strana govana êwînin yani wek dibê em zawî li ser xuyayê yani wek dibê ew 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 rihê govî digot yani tê xuya tê stranê bes hinek henin bibûre bibûre ez bisekinînim pirsek hebû ji Mukrî Meîsa rêz û stavê me jî hemû temaşevana re digot gelo strana tu Hecê Ezîzî awî nayê ew Sivê Çelebî yê ez nizanim kî ji we bersiv li cem kê ji we hebe hûn bidin. Ê gocem wan hep Mamoste Mukrime Slavê me jê wê hena mamoste ê wek zanibin wê yanî ser baxim. Wek me got a Zeîm Silo wek a Zeîm Silo yani wek dibê çîroka wî çûna wî Helebê dîtina wî bi malbata Zeîm Silo re û soza ku anî û çilo Zeîm Silo wî xapan soz de bir serî yani xelkên Cezîrê di wê demê de teva yanî zanîbû ku ev a wî ye yani yek. وقت ادن هات هات احمد سليمان مثلا كريفا حنا طبعا كريفا حنا نافي هات بو هرت ناف كيوي دي هي وي او ناف ليكربو چی دیجی کاربێژ سەر خەنسێ مثلا ئەو ژی سران يعني يعني خیابوو گۆ ئاویە کوردۆ وەرە کۆمێ خوارد کورد طبعا چیرۆک کوێ هەیە يعني وەک دوێ دەم تونە گەلکەم سەر ئاخبن لێ سران هەن ئەڤانا هەلوەستی وی بوون دوێ دەما هاندە يعني دوێ دەمێ تشتێک و بالا مکشان سەر ڕەحمەتی وسفی چەلەبی نەبتەنێ خۆ دیت دەنگبێژ هەبوون دەنگبێژ سرانەی خۆی گۆڤەندێ گوتن و دمەشیان ئیوی ئیوی خودی هەلوەست بوو یعنی سەر گەلک ئانیا سەر گەلک جبها کار دکرد خواست کو ئەو جۆتکار یعنی وەک دێ کەداوا بگیوان دژی دژی زۆر دەستا یعنی کار دکرد نەترسیا سەرۆک کۆماری وڵات سووری لێ دەمێ دێ يعني وێ دەمێ يعني وتەویدی مامۆستا يعني فارس گوتی گوت چند قاسە وەک بێ کار دەستی دەون بە پرسیاری وەزیری دیفاع بوو و گەلک وەزارەت يعني وەک بێ ئەو حقائق وەک بێ دەستی دەبوون نەترسیا لێ ئەس خوازم vê bêjim يعني سببن دوور هەبوون يعني وەک دۆسایەک هەبوو ئاوی یعنی ئەو دۆساهان یعنی بڕاستی هاتبوو داگرتن ڕەحمەتی وسفێ چەلەبی هەگەر ئا زەعیم سلۆ دەستپێکێ وەک دبێ یعنی وەک دبێ وەک بێ متابعاوی کردن ضغط لێ دبوو وی برن و ئانین سەریوی ئێشاندن دەستپێکە لێ وەختا گو وەختا گو دبن شکنجێ د شهید کەتی بوویە پەکڕەوان وەی دەمێ 9 سال تقریبا يعني دەرباس بوو سەر گو نەما يعني زعیم سەرۆکی وڵات بوو هینی دی هاتبوون يعني هاتبوو يعني سەرۆک کۆماری سووری هاتبوو گەرتن ji ber wilo ez dibêjim êmê tenê yani Newroz tenê wek dibê roja karkerên cîhanî wexta ku kar kiribû têkilî wî tevgera wê demê re cegerxwîn re bi hin hin hebûn li Elî Fero li Topis li wê demê wek wek dibê tevgerek hebû hîrakek hebû wê deman yani ditirsiyan ku rolekê bilîzî ji ber ku ne bi tenê wek dengbêjê daweta wî kar dikin ev yek. Adî ême tiştê ku bala bikişand mamoste Faris jî li ez xwazim ser vê yani vê xalê ez wek vê terkîz bikim. Ez dirim ême wek divê şehîdbûna wî kuştina wî wek divê yekemîn ixtiyal siyasî yani kuştina a ji bo helwestê ew a wî bû nav taybet yani bajarê Qamişlo li Cezîrê li Kurdistana Sûrî piştî yani dema Fransa dema Fransa jî hebûn êwlo yekemîn Qamişlo yani û taybet jî wek rewşenbîr yekemîn rewşenbîrê Kurd êgo êgo jiyana yani jiyana xwe daye ber miletê xwe de ew bû şe'bî wî neşikestiye heta Samih Şêr gotiye gelek cara xwezî karî bi ez dewlete ez çûba ma wexta got tehqîqê pêr dike êgo mekteb sanî dibû xwezî gim karî ba yani ezim ezim birayê wî hatinin jêr şandinin kawer em ê rê pêş tekin veger her vakur veger dev ji welatê xwe yani bernedaye dev ji xelkê xwe bernedaye û baz baz nedaye. Tiştî dîs xwazim ser kuştina wî dîs biaxivim. Xelkî wî hatinin. Ji xalê zarokî wî hatiye û kuramî wî jî yanî hatinin cem hatinin wan û dizî lêkolînê dikin ka kê ew kuştiye. Ji ber ku rejîmê wê demê xwestiye ku rûpela wî reş bikin. Mamoste Faris îşare kir gelek wek dibê dosa hin êgo xwestinin ku bêjin ji ber wilo xelk newêrabûn bêjin. Êgo wan girêdin bi Îsraîl bi cûwa ve demê wê çaxê gelekî qaçax bû yanî wê winda bûbane wê demê. Yanî lê lê yanî em Kurd yanî eger tiştin hebûn carna me newêrabû li kolana bêjin. Bes di malê xwe de me digotin çilo di mala de me bawer nekiriye ku ser destê rejîma wê demê hatiye kuştin. Gerek ev haba. Lê ku rewşenbîrên wê demê gerek yanî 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 wek dibê tomar kiribana ev ev serdiya şkenceyên wî danûstandina gopêr yanî gerek ne navekî wilo derbas bûye navekî beşnek gelekî bilind e gerek ser bihatana sekinandin. Ev cihûyên ku li bajarê Qamişlo bûn derketin çûn Amerîka wê wê demê çûn yanî Îsraîl Evana yani gerek wan wexta te stranên wî bela kirin. Yani me dibîst ku di di radya İsraîl de deng stranê wî hatinin belav kirin. Xelkên Muhammed Reşad êgo şahid bû şeva dawî ji mala wî çûye û ew berpirsyarê jî ji ber ku êgo ji mala me re divê ez bidim xwanêkirin. Hevalên wî Tahir êgo ser cenazî wî sekinîye. Yani yani êgo wê şevê ser sekinînin. Samih ser cenazî wî sekinî berî xelkên tarê bên. Evana çima yani çima Muhammed Reşad çû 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 derket Ewropa. Gerek gotinek bigota. Xelkên wî êl Tirkî ê got çûnin li bakur bûn. Gerek bigotana. Yani û zanîbûn ku kê kuştî yani yani tiştek heye razanek. Taban ez zanim gelek jî ez Belkî wê demê tirs belkî wê demê tirs hebû yanî ser wa tirs hebûn yan tedîd ji wan hebûn newêribûn iştexilî bana. Bes gerek zarokê wan giya bana ya. Bes Samihê ê cihû ê ku çûye İsraîl dixwestin ku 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 çi çi bibînin ser rejîmê û bêjin di wê demê de yanî. Yani piştî ku derketin derve gorek dostên wî pêr yani wefadar derketana. Yani ez nerim xelekek heye kêm ew xelekek yani rejîmê karî bû bigiyê yani civaka wê demê rûpela hunermendekî gelkî bilind mezin yani reş bikin çavê miletê wî de an yani yani Tiştekî windayî heye di vê dekê de, bes helbet ez dîsa dibêjim ê ku ew kuştin berpirsyar di ber de rejîmê ew cêba ku hatiye wê avêtiye ber deriyê mala xweha wî li gundê Enteriyê wê demê gund bû rejîme sed rehme li giyanê wî. Dilovana Xwedê li giyanê wî be û gelekî spas ji bo te û va zanyariya bi rastî demekî gelekî dirêj mar divê ku em li ser jiyana hemû kesên xwe yî xebatkar, hunermend, rewşenbîr ku em bisekinin. Belê em herin cem mamoste Îmad, mamoste Îmad ger gotina xwe yî dawî tê gotinê bêje yan tê stranê ji me re bêje. Xwedê ma stran ez çi bêjim stranê wîn û stranê Nemir Husê Çelebî dilovaniya Xwedê lê bi li her çar perçê Kurdistanê di bela bûne û miletê Kurd giş tev de bi giştî bejn û bala xwe li ber dûrkên wî dîlana kurmancî dihejîn. Ez wekû şagirtekî Wusfê Çelebî û Heznî û Şefîq Bavê Raed ez dibêjim heger ew tune bana zimanê kurdî wê qels bûba ji ber di wê demê dê hînga dibistanê me tune bûn ta ku bav û kalê me lê hîn bibin hînî zimanê kurdî bûn tenê stran di riya strana de zimanê me hat parastin ji qewla nemir Ferhadê Eçmo ma Xwedê lê be digo heger zimanê erebî zimanê qureyşî di riya Quranê de hatiye parastin ji ber ku zimanê erebî Quran bi erebî hatiye zimanê me kurda bi saya dengbêj û nivîskarê kurda de hatiye parastin. Û jixwe di wê serdemê de yekemîn Usfê Çelebî ew ê çalak bû yanî stran dinivîsandin û dawet digerandin û alemê jê hez dikir û a herî giring û muhim ku bi ceger bû. Ê dengbêj ê hunermend divê bi ceger be. Yanî tiştê ku dema xwe digotine Ana di dema teknolojiya û alavê ragihandinê kes newêr bêje. Yanî li ser seroka strayê dev avê tiyê seroka. Yanî ser. Xwarî û şaştî qebûl nekiriye. Ser melê kotiya melê Xanîsorî hatiye li dor namûsa pîrekeke dayika sêwiya geriyayê qebûl nekiriye. Li ser gelek tişt hene şaştî qebûl nekiriye. Ew şahdê li ser dema xwe bû. Gelek tişt di dema wî de çêbûne di riya stranî wî re me bihîstine. Zeîm Silo û xapandina wî ji milet re wê çaxê 1962 de ku miletê xwe xapand ji bo bê hilbijartin bibe serok me di riya wî re guhdar kiriye. Mele me di riya wî de guhdar kiriye. Gelek stran. Em em deyndarê wî ne. Em ne ji wî naba belkî ana em tune bana belkî stranê me yê kurdî dîlanê me yê kurdî qels bana ji ber wê demê me got dema Um Kelthûm û Ebdulhelîm û Ferîd Etreş wabû miletê Kurd wê lê wana guhdar kiriba. Bi saya wî, bi saya Seydayê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj û yê di û yê di û yê di û ê xwe wana û Heznî û Seîd Gabarî û Remedan Nicim Omerî û Elo Ebdo Elanî û dengbêjê me yê Kurda giş wana hişt got ev ziman bigê dema nûjen ku em jî karibin biparêzin. Me hêvî tenê heye ji nifşê nûjen, nifşê berî me wek nifşê Wusif bi wacibê xwe rabûn li gor wê seqafeta xwe, li wê çanda xwe lê tiştê wana kiriye ji cîlê nih bêtir kiriye. Ne ku ez kesî pê dêşînim lê wana sedê strana çêkirine dema me de 50 dengbêj dirin daweta gişt nev eynê stranê dibêjin. Ya guleke di hewşa me de ya bejna şilik şilik Tev de stranekê dibêjin. Gelo ew ji me jîrtir bûn ya em qels? Yani divê bê ev evaya bibe xelekek di mero li ser biaxive. Gelo çima huner qels bûye divê dema teknolojiya ku dikare li hunera alim mileta kişî di riya internetê YouTubeê guhdar bike dikare çanda xwe perwerde bibe dikare guhdar bike dikare strana bêtir çêke. Wê çaxê Secele tune bû, radyo tune bû û stranê me ji ana bêtir in. Yanî ana dîlanê me yê kurmancî di Şêxanî de stranê Usfê Çelebî werin dîlanê Wesmer û Leyko Leylan û Edlayê kirine Şêxanî jî û di kurmancî de jî ew stran tê gotin. Yanî hunera kurdî mixabin li paş vedigere. Ê ku tiştekî nûjen çêke tev de radibin derba li pişta wî dixin. Dixwazin ku em jî Yani ê nûjen ê tiştekî bi nih bi biafirîn li ser bûyerê nih qîma wana nayê heta ku cîl jî hînî stranê ev ê di bê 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 mijar bê mewdû bê bê serpêhat nizanim tiştê ez karim bêjim rehma Xwedê lê be û tiştê ji mer kiriyê bav û kalê me tiştê wek Usif ji mer kiriyê Bengehek danê. Gavalî em ê lal bana yanî dawetê xwe de em ê lal bana estran tine bana. Bengeh daniyê wek hunermend bengeh daniyê karîbûn berê çîrok anaka dikarê tiştekî postekî deyn û xelk giş bixwînin besê wextê te nikarîbû di riya stranê xwe re Karîbûn ew êşa miletê xwe yan çîrokê li derdorê wan çêdibû di rêya stranên xwe karîbûn derxistana. Jêhatîbûna wan ku wan dinivîsand û wan distira. Ê me îro ê me dibînin hunermendê me divê helbestekê hinek ji wan binivîsîne em rêzgirtinê ji gişa digire û dengê wan ji me re baş e wê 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 helbestê rakin jî baş e. Bes gelek carî mafê wî helbestvanî jî winda dibe bi wî dengî. Dibê wele strana filan kes e. Bes li Li bengehê venagere. Wextê mero li bengehê vegere mero mafê her kesî jî diparêze. Rast. Saeta te xweş mamoste Îmad em kêf xweş bûn te jî me re herin cem mamoste Faris û gotina xwe yî dayî got li cem hebe ji me re bêje em kêf xweş bin. Êm ez bera mamoste Faris bişan êm ez li cîkê miz mêvan im ez destûrê bidin me. Saeta te xweş. Em kêf xweş bûn te me re saeta te xweş gelekî spas bo te û te ev derfet da me. Ser çawa gelek spas bo mamostayê me mamosta Faris Osman, apê me Şefîq Bavê Rahat, mamostayê me yê mezin Brahîm Yusif û xweşka Yusra. Spasiya we dikin ku ew derfet we da me û serkeftinê ji we temam. Spas bo amadebûna te jî û te jî ki hat hazir bû me re bi vê derfetê. Gelekî spas bo te. Rêz û silav. Belê fermo mamoste. Wela yanî bi rastî tenê wexta wek mamoste Îmad got çû jî yanî afrêner bû. Vê Çelebî afrêner bû. Wexta ev ê kapa wê çêkir. Kamîranê Şemdîn wexta qapa wê çêkir mamoste Yusra yanî em li ser afirênera xwendiyê. Ez dibêjim mijêr got heya dikaribe wêneyekê xweşik. Yanî kêm zilamê wilo xweşik hebûn. Min got divê Ûsiv biştexile û bi rastî karîbû yekî wilo çêke. Ev afirêner hanê divê em lê xwedî derkevin. Bi deha wek wîna hene. Bi deha wek wîna hene. Em karibin li wana xwedî derkevin. Wek wek lêkolîn yek tenê nikare. Bes îro derfet heye ku em karibin bi hevdû re her yek ji me mamoste Brahîm di aliyê ramanê di rewayetê dikare mamoste Emad kare bistirê her mamoste Şefîq wek wek şahidê wê demê şahidê wê demê yanî kare bi alîkariya me bike em ê tişkî baş bikin. Ez bi hêvî me yanî ev ev xeleka hanê bibe destpêk ku em li hinek hunermendê xwe mîna Usivê Çelebî, Hiznî, Emadê Kakilo, Seîdê Gabarî ev ev stranê wan a, ev ev afirandina wan a em li wan xwedî derkevin, em bêjin ev ê wan e, mafê wan a yê îro hezarê dolara xelk li ji va strana û awaza derdixin, em jî karibin wek weqfkê çêkin haka ev stranê Usivê Çelebî wek weqfkê hebe a Usivê Çelebî be, a Hisnî be, a Emadê Kakilo be, a Seîd Gabarî be, a Seîd Yûsif be, em li wana bi xwedî derkevin em ê tişkî baş bikin. Hûn li Ewropa karin di rêya dadgeha re, di rêya mehkema re hûn bêjin ev strana hanê strana hunermendkî Kurd e. Bes xelekek di vir di windayê mamoste yanî îro a ku em gelkî Em lê bi xwedî derkevin ku çawa awazê me, çawa kultur û çanda me îro tê dijîn. Divê dema hanê de Tirk, Ereb, Furs didizin, dikin ê xwe. Yanî yekê wek Brahîm Tatlîs çiqasî dengê wî xweş be, çiqasî xelk jê hez bikin, bes bi hezara stranê û awazê Kurdî kirine û kirine û yê awazê Tirka Wilo jî ê ereba yanî tenê mamoste Sefqan, Sefqan jî wek wek min nivîsandî Sefqan ne wilo dibêje, Sefqan lêkolîner e, Sefqan dîrok xwendiye. Wexta li Yardilî, Kemyardilî, Kemyardilî bi xwedî derket, me dît hêdî hêdî me da dû ku ev a Kurdayê em lê bi xwedî derkevin. Ev jî tişkî gelkî giring e em ser bisekinin û hêviya serkeftinê ji Wergişa dixwazim ji radyoya we re, ji mamoste Ebdilbaqî re ku heya niha ka bi me re. Şiyarê gelek spas mamoste Bavê Manî, spas mamoste Brahîm Yusif, spas Şefîq Bavê Re'ed, silav û rêz xwişka Yusra re û bimîn xêr û xweşiyê. Spas ji bo te jî mamoste em kêfxweş bûn bi amadebûna te. Te bişta gotinek dawî hebû? Belê saeta te jî xweş e nizanim dengê kê bavê em herin cem Belê belê mamoste Brahîm tiştek ba te heye tu bêje. Erê gotinek dawî gotaya mamoste Faris gotinek gelek xweş got inu divê yani ev lêkolîn berdewam bî. Mixabin heta niha yani tiştê ku ez min şopan yani mamoste Faris ev pirtûka wî gelek hêja ye bengeheke wê têkevê pirtûkxana Kurdî diwarê yani diwarê wek dibê lêkolîna a got ser vî hunermendê me yê herî mezin wek dibê rehma Xwedê lê bê yek Rodaw karê wan ê got kirin ew got ew xeleka got mamoste çêkir ew ji gelek hêja bû Radya Welat jî karek kirin taban mamoste Çelebî zanê belkî ew ew lînk hebe ew jî xuya dikî tiştê ku ez dixwazim nizam min dixwest bigota yanî ser bêjim gerek hunermendên me yanî yekîtiyên wan ku hebin wek dibê xwe bidin hev xelatekê çêkin ew xelat bi navê xelata Yusufê Çelebî her yani her sal her du sala her sê sala bidin yekî ji ê şagirtên wî ê got dibistana wî yani wek dê berdewam kirinin denas kir wek divê ana wek nav me dihenin. Xwedê Teala emrî wî ji ber dirêj ke mamoste Şefîq Xwarzî wî jî û heye yanî yekî wek wî go bê xelatkirin anha. Hinin din her çar parçe Kurdistana hinek hebin ê go ê go gê yanî ev dibista nahan berdewam kirin yani xwezî xelatek wilo bigê wilo wan tekrîm bikin di şiyana wan de û dî dîşkî jî dibêjim dibistan bi navê wî dîs çêbin ez dîsa dubare dikim kolanên bi navê wî çêbibin dezgeh bi navê wî çêbibin ji bo ku em piştî 62 sala em hinkî ji mafê Wîsfê Çelebî lê vegerînin. Spas. Xweşka min biborin. Saet xweş, saet xweş gelek spas mamoste Ibrahîm. Em herin dawiya wê cem mamoste Şefîq. Gelo tu dixwazî gotina dawî bêjî ya tu stranekê ji me re bêje? Çawa nikarim? Ser serê min. Fermo, fermo em ê kêfxweş bin, em ê kêfxweş bin. Aman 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 delekide aman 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 dilide temeli. Nisebînek li ber wan e, de wer de wer de wer, çû xapanê li ber wan e, dilî semeway. Xort û qîza danin nave, dilî dilî gile, keçke fila danin nave, dilî bahenda. Xwe dila me danave, delê dilî be, dilî ba beşîn zirave, dilî belêlê. Gelekî spas, saet xweş, saet xweş. We gelekî gelekî şeva me xweş û geş kir. Bi rastî hin bi mijara ku giring ku li ser Nemir Yûsifê Çelebî ku me jiyana wî hinekî me da ser zimanê we hat naskirin û bi amadebûna we û bi berdewamiya temaşevana bi me re ku ev ev wextî du saet biqede ku bi me re berdewam em gelekî spasiya we dikin, em gelekî Spasiya wan û gotinê wan xweş û û ev spasiya ku ji me re şandine jî cê rêzgirtinê ne amadebûna we me re û amadebûna we jî me re cê rêzgirtinê yê û em kêfxweş in û em gelekî spasiya we dikin. Mamoste hunermendê me yî hêja Şefîq Bavê Re'ed, hunermend Îmad Kakilo, mamoste lêkolînerê û dîroknas Mamoste Faris Esman, nivîskarê me yê hêja, Mamoste Brahîm Yûsif, Mamoste Ebdibaqî Husenî, bavê Manî li ser kontrolê gotim ew xwedî kede ew jî. Em gelekî spasiya we teva dikin. Em spasiya temaşevana dikin, belê temaşevanên hêja em giyan dawiya xeleka xwe ta xelekên bên hûn tev mînin bi xêr û xweşiyê de. Saeta we jî tev da xweş. Hûn qidwe ne, hûn qidwe ne, hûn qidwe ne. Spas em bi we ne.